Evar baş temaşevan hêja di bernameyek nûya dîtgehê da dîsa em bihevranı vê heftê ji mijarên hefteyên berê cihêtir em ê behsa hinek tişta bikin. Heta niha me li ser pêvajoyê bêtir me aliyê dewletê çi karkirini yan jî çi karî nakin em li ser wê peyivîn. Vê heftê em ê li ser tekoşîna aşitiyê ka ber ve kuve diçi civak rêxistin gel divê çi bike em ê li ser van têgeha bipeyvin. Divê bernameyê da îro em ê behsa wek denklema masê yani ev mase tê çi wateyê maseya guftegoyê. Her wisa qada tekoşînê ber ve kuve diçi diyalektika masê û zindanê bi girêdana wê biheve û nêrînên li ser pêvajoyê aşitiyê her wisa em ê berdewam bikin. Bêtir em berê xwe didin xwe divê bernameyê da divan 45 deqê destpêkê da em ê berê xwe bidin xwe. Ji bo wê jî destpêkê ez dixwazim xêratina mîvanê xwe bikim. Rêzdar Ahmet Yıldırım niha li ser onlaynê bi me re ye hûn bi xêr hatin. Şeyx Fahrettin Savî serçava hûn jî di nav xêrê de bin. gelek spas. Şeyx Fahrettin Can li cem me ye hûn jî bi xêr hatin serçava Merhaba hatin. Mustafa Serçava spas. Her wisa Suat Özalp bi me re lêkolînerê qadê hûn jî bi xêr hatin serçevan rahatin. Rêzdar Ahmet ez dixwazim bi we dest pê bikim. Niha di pêvajoya aşitiyê da em gelek tişta axifîn. Wek hûn jî dizanin li ser kêmaniyan, li ser ev salekê tu gav nayê avêtin, hev dîtin, ne hev dîtin û pêşnûme ne diyar e. Lê li ser vê mijarê Ergîn Atabey nivîseke gelek balkêş nivisan. Di nivîsê da mirov dikare bêje ku nexşereya pêvajoyê ya ji bo civakê ya ji bo em bêjin rêxistina gel nexşereyek nîşan kiriye û wisa dibêje. Dibêje ku em ji mezel derketin û me kindir qetand lê ew kindira ku di histiyê me da hîn jî li dora histiyê me ye yanî hîn jî xetera wê heye hûn vê xeterê çawa pênase dikin hîn jî ev xetere heye gelo. Belê gelek spas. Ya rastî belê nivîs balkêş e û nivîs ji bo xetimandina vî pêvajoyê hinek şik û gumanê milletê jî tîne ser ziman û meriv dibîne ku fikarê milletê baş hatiye xwendin. Belê. Yani kes nikare îradeyê milletekî pêş çavan bavêje an jî nebîne. Ez di vî nivîsê de dibînim ku her tişt ser îrade hatiye dîtin û guman û gazincê milletê Kurd jî li vê derê baş hatiye xwendin. Di serî de ez viyan bibêjim. Belê. Ev rastî tiştekî ye. û ya dido di nivîsê de tiştek ku ez dibînim û ez jî demekî dirêj tînim ser ziman meriv gava ku tecrübeyên cîhanê yê dawîkirina şerên çekdarî ji Latin Amerika heta em karin bibêjin İrlanda û İspanyayê. Kamboçya, Belê, Singapur Kamboçyayê. û tevayî Sri Lanka meriv dibîne gerê meriv bêhna fire nêzîkayî nîşan bide. Li vê derê ya rastî hinek jî mafdarin, hinek jî tiştên reva nav de ye lê belê gelê Kurd belkî ev kêmasiya di serî de siyasetmedarên Kurda û tevahî nivîskar, rewşenbîr û akademisyenên Kurda jî di nav de ev pêvajo an jî têkiliya wî an jî nêzîkbûyîn an jî dûrbûyîna tecrübeyê cîhanê çi ye vana baş natiye bi milletê Kurd re parvekirin. Ev kêmasiyekî nem îradeyê milletê ye kêmasiyekî ez karim bibêjim gelemperî di serî de siyasetmedar lê belê tevahî rewşenbîr, nivîskar, akademisyen an jî pêşhengên Kurda vî mesele alîkî ve rêve dimeşînin lê alîkî ve jî gerê dîtina ew ê jî raya giştiyê milletê Kurd jî û gelemperî heremê Rojhilata Navîn an jî li Tirkiye bêfêm kirin. Ez li vê derê tiştekî bibêjim ya
یەکێ جۆتمەی 2024 virde herkes tiştekî ûsa fikirî. Êdî îjar piştî 2013 cara duyem ev tişt tê ceribandin ve îjar sedî sed dawî bibe û hindirê çend meha an jî hindirê sal û nîv di sala da hêdî gava ku çawa şerrekî, şerên çekdariyekî tên dawîkirin an jî çek hêdî derdixin dervê tekoşînê, mafgerandinê بله li vê derê ya di cîhanê de tecrübeyekî wisa tune ye. Kes ne masa ewlî de bi serkeftin rabûye, ne jî hindirê çend meha an jî salekî bi sala da ev çareser bûye. Herkes baş zane ku ev meseleyekî sed salî zêdetir e û ji îro sibe nayê guhertin an jî çare dîtin. دورده Em viyan ماموستا baş تشتکی zandin. وسایه ببرینه Hewcetiyê ku belê بله ببرینه دورده تشتکی وسایه اف جرباندنین پیواژوین آشتیه هیمبوینه که نگاتیف چیکر زانی yani despeke da bu hükümete rahine gav hatın avetin gelci nuha betir vek temaşevan yani gelci hatta ambejin rexistinci vek temaşevan leve pevajoy denir yani vek de erginci gotiye rezar ergin atabeyci gotiye herkes divê di nav vê tekoşînê de tu tiştek neqediye hîn nû dest pê dike fakat bi vî awilî lê nanêrin newsa belê rast e. Ez jî heman tişt tînim ser ziman. Li vê derê hewcetiyek sebr û sebat. Gelek tiştekî girîng e yek. Ya du ez bêjim meriv bes tenê bi muhataba xwe hinek tişt hêvî nake. Mesela em karin bêjin yani ev gotinên demên dawiyê de herî zêde em dibihîsin çi bû? Em dibêjin ya me çi girtiye ku em çi didin? belê Ev bazariyekî wisa mînvalekî rast nameşe. erê Hinek tişt bi bazarî dem bi dem tişt girtin û tişt dayînê nîne gerê tiştek ku em fêm bikin ev e ku rê û rêbazekî tekoşînekî nû tên afirandin û pêş dixin. belê Hêdî ya ez naxwazim ser navê kesî biaxivim. Naxwazim hest û ramanê kesî ew ne mafê min e ku hedê min e ku ez hinek kesan bibêjim. Lêbelê tiştek ku ez dibînim ez vê derê zelalî bêjim. Yê ku hêdî mafgerînan çekdarî dawîkirin û derxistina dervayê rê û rêbazên çareserkirina an jî tekoşîna siyasî girêdayî pêvajoyê nîne. Ez wisa texmîn dikim ku bes tenê ev texmîna min a şexsî û subjektif e. Ji heftê Hezîranê 2015 heftê Nîsanê 2015 belê heta yekê Cotmehê 2024 neh sal û nîv tecrîtekî gelek giran ser bi Rêz Öcalan hebû. belê Çend cara malbata wî bi sê cara jî gava greva birçîbûnê 2019 çend kes çend cara parêzer çûne. rast Ji xeynî wî em karin bêjin neh sal û nîv bênaber tecrîtekî hebû. Ew jî gelek wisa difikirim ku gelek fikiriye, tefekkür kiriye û gihîştiye merheleyê ku hêdî şerê çekdarî ez ê dawî bikim, kîjan wext ez derfet bibînim, hêdî merheleyekî nû ew merhele jî tekoşîna siyasî ye. Gerê em viyan girêdayê vî pêvajoyê nekin. Yani ergin atabey divê mijarê da behsa wan çek tişta derxistin dikir derveyê tekoşînê nayê wî maneyê ku yani viyan bi pêvajoyê dest pê kir. Ez jî dibêjim ev pêvajo tune be jî bi Rêz Öcalan biryarekî usta gihîştî bû. Yani fikarekî wisa pêşxistî bû. Bes tenê derfeta wî parvekirina raya giştî nêrîna xwe yani peywendî dayîna xwe raya giştî û rêxistin û milletê xwe tune bû. Li vê derê yekê Cotmehê şûn da bi kêmasî be jî hêdî kare peywendî deyne û nêrîna xwe, peyamê xwe, armanca xwe bi parve bike raya giştî re
Ji ber wî yekî ev pêvajo tinebe, ev diyalog tinebe, yê ku hê destpênekî de müzakere tunebe jî, ev ji bo wî armancekî bi fikara demdirêjî, nêrîna demdirêjî gihîştiye vî fikrê. Ez wisa difikirim, hege em viyan baş bidin parvekirin bi milletê re, îradeyê milletê re, ez wisa difikirim ku hinek tişt mêjiyê zelal bibe, mêjiyê milletê Kurd da wê zelal bibe. Ji ber wî yekê herkes dibêje Kurd gihîştiye kîjan armanc an jî kîjan destkeftî bi dest xistiye ku vî biryarê girtiye. Herkes Ev biryar behsa wê dike, gerê yani wek bes danûstandinê tenê bi dike, girêdayê vî mamoste. pêvajoyê nedin. Belê herkes Belê. behsa wê dike, yani wek danûstandinê, yani wek tu tiştekî bistînî û bidî, yani dibêjî li hember çeka baş e ka dewlet çi dide, bi vî çavî dinêre. A rastî ne ew yani, wek te got. Ev Ya wallahi pêvajoyek e. danûstandin min biborînin hûn jî yê ku me temaşe dikin bila ew jî me bibexşîne danûstandin ez bêjim bêjeyekî siyasî nîne. Danûstandin bêjeyekî bazirganî ye. Belê. Ez bêjim yani. Rast. Yani meriv nikare viyan wek sankî ketiye nav bazirganiyekî û di wî bazirganiyê de danûstandin dike. Ev tiştekî Ev nêrî rastî dike bêjim şaşır, di serî rast. de ji bo vîna îradeya milleta Kurd heqaret dibe. Rast. Yani ez wisa nanêrim bêjeyên danûstandinê ji bo min bêjeyekî siyasî nîne. Rast. Bêjeyekî bazirganî ye. Ev tişt jî derveyî gerê tekoşîna milleta Kurd be. Belê. Belê, spas. Suat em werin ser te. Spas. Niha gelek hes vê dibêjin, tu jî li qadê dibînî. Dibêjin ku baş e mase heye, çima ev zilm û zor heye, çima ev ewqas bin pêkirina mafan heye. Behsa wê yekê dikin. Miroj dikarî ji gel re çi bêje? Tam mesela ko Erê. axaftina be pêdayî bû Erê. yani maf yani çi daneme ku em çi bidin Erê. ya me çi daye tiştek ku me Erê. daye wan hemberî wê me çi bisîne tam jî mijar duya havayî da yani ew motek tevgera Kurd agelê Kurd heye yani maf nayxwestin tê standin yani gerem viya ji bîr ve nekin yani tevgera Kurd vî havayê ji bîr ve neke yani kes tiştekî nadete bi lavaya ya jî bi daxwaza kes tiştekî nadete û hetanî anha tiştek ku hatiye dayîn jî û tiştek ku anha em bêjin mitîngerê te qebûl dike li ser masayê wekî muhattab te qebûl dike ew jî bi tekoşîna te û bi xebata te heye yani ji neha û pêva jî tiştek ku ê bê kirin û tiştek ku ê dewlet gav bavêje gav paş ve bavêje ya jî em ê ku bistînin bi tekoşîna xwe bi daxwazên xwe em ê tiştek ku em ê bistînin ew jî dîsa bi tekoşîna me heye yani yani ji bilî wî tiştekî ew kutine tiştekî ku te bêjî ya rast xwaziye ev nivîsê ku ana hatiye nivîsandin û ev mijar zûtir batna nîqaş kirin yani serê ewlî da em bêjin serê gel da ev hebûn ev pirsê hebûn ev fikar hebûn ev guman hebûn ji ber ku em bêjin pêvajoyê berê jî em bêjin dewletê hinekî tişt gotbû hinekî tişt hatibû nîqaş kirin û ku ew ji ber negîşt encamekî em bêjin fikarên mezin hebûn di nava gel da lê mesela rast e yani em viya teqez em ji bîr ve nekin yani hêja ew nebiye mesela ku em bêjin te çek berdaye ya jî te xebata çekdarî daye seknandine ya jî ku anha müzakere heye her tişt qediye her tişt lev hatin kirine û gere dewlet gavekî bavêje ew da gav jê û mesela mesela yasayê yani gere tiştekî bi vî hawayî tune tiştekî bi vî hawayî carekî de naqede yani em bêjin zanin yani hem tekoşînin ku em bêjin de asta siyasî da tên kirin de asta müzakere da tê kirin xebatên ku tê kirin jî mînakê tu ewkekî tune rêyê dinê tu mînakê ku bî hawayî tune ku te bêjî wala nava çend meha da ya jî nava çend sala da biqete û zanin yani dawya heftê li Amedê konferansekê bû mînakên cîhanê li Amedê hatin nîqaşkirinê û mînak yek jê Îrayê bû yek jê em bêjin Bask bû yek jê mijara Kolombiyayê bû tu li wan mesela jî mêze dike em bêjin aniha wekî hêja jî natne çareserkirin yani piranî her çiqas ew mijar hatibûn çareserkirin jî bi taybetî jî li Kolombiya jî û mesela Îrayê jî Em behsa pirsgirêkî sed salî dikin yani. Rast e Kolombiya 5 sala şer dewam kir Belê. em bêjin çek hat berdan navbeynkar jî hebûn çavderiyên ew jî hebûn yani çavderiyên siyasî cîhanê jî êSİyemîn jî hebûn em bizin li Kolombiya Norveçê Kuba heye gelekî ew din hene Rusya heye ji aliyekî ve wekî
يعني نه راست وکی کوبا وکی نروژ نیم بجه او بخوجی دوی پیواژو دا او پیواژو کلمبیا اره چکاتی داین اما ها او بریار او کی کوهاتن سندن او پیشنامه این کوهاتن چکرن او یاسای کوهاتن چکرن ام بجن چون رفراندوم او رفراندوم دا سردما عولی در رفراندوم دا نات قبول کردن بر دنگ پر بچوک بجی بجار کلمبیا بی هوایی بو 0.2 او تشتی کو ام بجن دلسر معسه مذاکره کوهات کردن او الهبغات کردن هاتن کردن او بریاری کوهاتن گرتن لسر معسه جبنا کو درباس به وکی قانون وکی یاسال کلمبیا رفراندوم کی چه بود او رفراندوم درباس نبود پشتی جار کردن رونشتن جار کردن مذاکراتن کردن و چند سال دوام کرد yani پاشیه ام بجن مجلسی دا رجا پارلمانترا گشت و استی کو به رفراندوم او یاسا درباس بودن و کلمبیا به هوای درباس بود آخری دوین اما سروی هوای داجی ام بجن کلمبیا دولت کلمبیا هنه کی گاف سیستی کرد دا او بریار کواتن گرتن و جبروی هوای جی farkı sedi fazla bistin gerillayin farkı disa ökür disa jenava öke girtin jenava civaki derketin raştin çeki xu derbasın çebun hejaje hebuna wan he yani her çıkış şerreki öktine be jwarji tine be germtine be beji le hejaji kesin ku çek desti baş amel disa ser masay amel ser masay ev pevajo au qasa hesan ninin yani geli kurd gerev yazanı be ergin atabey ved beji dibêje ku ev hîn raunda yekemîn e yani divir de tekçûn nîne raunda yekemîn e piştî vê hîn gelek raund hene lazım e mirov ji bo raundê nû xwe amade bike yani takas bu havaya yani heja em dikarim bejin Kurt li Bakur tevgera Kurt li Bakur em bejin 40 sale 5 sale tekuşîn de heja emer dikare bije divî çend sale dawîn da mitingerin de hebûna te qebûl kiriye Kurda qebûl kiriye yani Kurt hene berid goş xwe Kurt tine Kurt Türk'ün nizanim çine yani bu havayı penaset kir hebûna wan qebûl yani mixabin tekuşîna me 5 sale ancak hattani ana hattani naha de okey da li Türkiye ancak biye hebûna me bi devleta Türk û bi civaka Türkiye daye qebûl kir yani em hatine wê astê em rastiya xwe qebûl bikin yani dibe ku mînaka li gora mînakên dunya me bedelê gelekî giran jî dabe lê ama ha tekuşîna ma ew qesab serek betiye ew jî ew kê din hene yani sebebên wî din hene mesela jeopolitika Türkiye jeopolitika cîhanê ku piştî şer cîhanê arojilata navî ji ber ku ew guhertin hebûn bûyê hawayê ew bû yani ew qesa em bêjin dirêj berdewam kir tevgera Kurd jî aliyên siyasî va li gora konjüktüra cîhanê ew çawa gav bavêje çawa ji wan guhertinan sûd ve bigerajû yalî va em bêjin birêzocana min xwe jî dibêje em hinekî berengman yani li wê gorê watê ku tu dibehesî binî te bikî hêja pir heye yani sibê mijara girtiyan çareser ve mijaran gerîlla çareser bibe gerîlla were vê derê tevlî xebatên siyasî bibe mijara ziman çareser bibe mesela statuya te jî çareser bibe evana dîsa nayê nîşandanê ku em bêjin tekuşîna te li ciyekî tê rawestandin ew tekuşîna her berdewam bike hettanî ku Kurd da asla navnetewî da hemû gelên cîhanê xweyê çi mafin xweyê çi destkeftîne da asla hemû ملتين جهاني انا ام بجن خوي دولتن ونتوين يكبوي او كمان هي نورتي وانا هي تمثيلكاريه وانا هي حتاني وي استيجي او تكوشينا كردا بردوام كه و تكوشين بجاره كده كتل سر معسيروني ومذاكره بكي و تو قانون درخه نوفا چند ماه ده يجي چند سالا ده فرمول كيوسا بسير تنه يعني سير كوسا تنه غاف بغاوه تكوشين غاف بغاوه ودسكرتي غاف بغاون يعني اما انا بحث ايو كدكن ام بحث بين هبر Kurda قبول کردن تفگرا kurda وکی معتب قبول کردن و چکدانیم بخوشی گاوه که پر مزنه گاوه نوجی هو حتی نه آنها ام بجن جبونا دولت ترک کسی کنه هم بری وان سریح الدایه جبری سیداری تشتکی نشانه وان ندایه اما آنها تا قبول که بترا رود نه بترا و مجاری و پرسکری که مذاکره دکه yani asla اوکی بی هوای yani gel kubêje wala nava çend mada ya çend sala da dubare dibezdanim nîne yani ne pekane yani raunda awlê belki hebûna te qebûl kirin raunda duda te wekî yani Kurda divê raundê de ji wenda nekiriye ev raunda ji xwe wekhevî tê nîqaş kirin ku ger ku tekoşîna xwe sist bikin yani mesela müzakerê da ku mijar ana hal li ser mahseye ku bêjin wala mijar ser mahseye û tekoşîn em hinekî sistir bikin xastir bikin wekî ku her tişt qediya ku bûye xwayî bifikirin dibe ku
راوند لسر معسی هندا بکن دبک ایبیجی هم هندا بکن. اری دبک هندا بکن لی گرج بیر و نکن یعنی اف حاجه گل کی مرحله نه اف چند مرحله یک آنها مساقاتیه و کرناتیه ساز کرن و جنها و پیواجی او محسوس به بقدس به برز و جلان آزاد و نظام چیزی به دیساجی او تکوشین هر بردوام بیانی سیدا شیخ نها دماکو 27 سباتا 2024 öcalan daxuyani da vek manifestoya aştî û civaka demokratîk tê pênasekirin divêrê da behsa wesîxeya Medîneyê hate kirin. Em jî dizanin ku pêvajoya çareserî û pirsa Kurd gelek dişibûyê min jî li ser lêkolîn kir gelek dişibûyê ji ber ku divêrê da qezenşkirinik berbiçav nîne lê li hevkirinik baş heye. Tu dikarî ji me re behsayê bikî û têkiliya wê na bi pirsa Kurdî ra çi ye ji me re behs bikî. çûndina Resulê Xwedê sallallahu aleyhi ve sellem ji Mekka mukerrem çiye Medîna Minewwere di sala em mîladî 622 da biye ev vê ji xwe peymana Medînê ku hatiye çêkirin. Tabî di cîhanê da ewil ana yasa ku hatiye yaskirin dibêjin ew e yanî nava Müslümanan da jî wisa tê gotin. Ji bûna çi hatiye çêkirin? Ji bûna van însanê bindest, însanê mezlûm, însanê ku yekê wan tune mihafze bike. Hatina dîn jî mamoste, însanê bihêz û guc ji xwe çawa be xwe diparêze. Dînê ku tê ji bûna însanê hêz û guc û malbat û eşîr û dewleta wî tune gere dîn wî biparêze. Tabî em îro li cîhanê mêze dikin dînê ku heye temamî li kêleka hêz û guca ye. Gere dîn li kêleka însanê mezlûm, însanê bêkes û însanê bêxwedî be. Peymana Medînê jî ji bo vî hewayê çê dibe. Ê ku di Medînê da hindik bin, ji bûna ku mihafza müşrikê di wê derê da ê ku hebin û di sê qebîlê Yehûdiya ji tê de hebin. Behsa Müşrika jî dike. Belê her kes hindik belê her cureyên bawerî hebûne. Ji bûna her kes jiyana xwe mal, can, namûsê wî weka mêrikê xweyî hêz û guc û aboriyê wan eşîr û dewlet ew ê wan çawa bihêz bûne, çawa jiyana xwe dimeşîne bi wekhevayî ji bûna êvana jî eynî vî hewayê be. Tu cidatîkî nabêhna tu kesê de tune biye. Belê dînê Xwedê ji bûna viya Pêxemberê Xwedê jî hakimê wî tiştê bê ji bo tesîsa wî bike mamoste. Li wêrê jî bawermend rexne dikin dibêjin em viyan qebûl nekin dibêje ew li me ferz kirin mesela dibêj salê carekî hûn ê werin Kabê ziyaret bikin. Newsa îtiraz dikin dibêjin niha jî mesela di pêvajoya aştiya tiştê wisa hinek kes dibêj ku çeka da neynin hûn çeka dayîn ka em ê çi bikin yan jî em ê çi bi dest bixin. Mamoste di derheqê mesela vê peyvanê da ana ê ku serî kişandiye di vî tiştê da Resulê Xwe dabiye. Gere mer di pêşî bi hevra samîmî be mamoste. Mesela hedîsa Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dibe ed-dîn û en-nasîha. Dibe dîn ol çiye dibe ol samîmiyet e. Gere mer bi hevra rast be pêşî ha. Mer heta ku bi hevra rast nebe mer dibe mecrij dişe qulê rast çe ew yani. Mer heta ku bi hevra rast nebe tu karekî çareser nabe. Îja ji ber vî hewayê îro di nava malbatekî de wexta pirsgirêkî hebe wê malbatê tamamî pê dilnexweş dibe. Lazim e ku wê pirsgirêkê bixwe ji bo ku şahî çêbe. Îja etim dibim gere îro li ülkên derva belê pirsgirêkê wan hebûna me Müslümana gere em çareser bûna ji vî hewayê ra. Wan bigotana gel werin ji me ra hûn çi çareserîkî dibînin. Em herin nava wan çimkî dînê me dînê edaletê ye. Em bi vî hewayê bawerin. Hezretî Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem timsala mînaka edaletê ye. Em jî ku dibin gere em ümmeta wî bin gere em li pey wî herin. Newsa mamoste. Gere di nava me da pirsgirêkê ku di nava wan dana gere batana cem me çareser bikin me xabin em îro di nava me da çê dibe em li derva diger. Belê. Reza Ahmet em dîsa vegerin ser we niha maseya müzakereyê tê çi maneyê em piçekî li ser wê em nîqaşa bikin. Yek Ergin Atabey dibe ku norm dewlet heye û dewleta ne norm heye.
Xuyayê ku vêj me ra dibêje. Dibêje ku em bi norm dewletê ra dipeyivin, didin û distînin. Di vir da tenê mirov bi çavê ku te dî li wêrê hinek derdor wisa dibêjin, mixabin wisa dibêjin. Wek teslîmiyetê dibînin. Dibêjin ku dewlet çi dibêje îmralê jî wiyan qebûl dike. Lê em li vir dibînin ku ergîn Atabey dibêje ku dibêje li vê dera norm dewlet jî heye. Dewleta ku dixwaze pirsgirêka Kurd çareser bike jî heye. Em bi wê ra dipeyivin. û li wê derê müzakere jî heye. Ne tenê diyalog, müzakere jî heye û ev müzakere jî li ser hinek esasan tê meşandin. Hûn vê yekê çawa dibînin? Ya rastî li gor min yani heya niha ev nêzîkê 20 mehe 20 meh zêdetir bûye tiştê ku müzakere hebe ez nabînim. Ev diyalog e. Heya niha diyalog e. Lê dibêje em bi müzakere, dewleta derbasê norm ra merheleyê em müzakere müzakere- meşînin. Bi dewletê norm re Em müzakere meşînin dibê wisa wa qoda ji me ra dibêje. Dibêje dewleta derveyî norm dixwaze ev pêvajo têk biçe û dîsa şerpêke dibê ev wisa hene. Feqet dewleta norm dibêje em bu ara müzakere dimeşînin. Wisa dibêje nivîsê de. ya em çawa pênase bikin bila. Belê. Lê belê em zanin ev 100 sale zêdetir e dewletê Tirk tucar yekî nebûye. Her tim di nav dewletê de hêzên cûr be cûr çêbûye û heye. Îro jî heye. Ji ber wî yekê em viyan fêm dikin. Lê belê wisa be ev müzakere hebe jî pêşberê raya giştî tiştekî nehatiye Belê. parvekirin. Veşariye. Ne hewceyê ku müzakere berbiçav bi raya giştî bi medya ra parvekirin an jî ber medyayê bê meşandin. Tiştek wisa ji xwe nabe. Vana bêguman muhatap rûbirû ew ê biaxivin lê belê hinek encamên an jî pêşketinên müzakere yê ku destkeftî hebe gerê wana hebe bê hewceyê ku bê raya giştî re parvekirin. Heyana ji ber ku me vî tiştî nedîtiye em dibêjin diyalog em zanin hinek amûrên diyalogê tê parvekirin lê müzakere negîştiye encamekî ji ber wî yekê belkî tiştekî nayê fêmkirin an jî heya niha wisa lêvkirinekî mayînde çend xalan da çê nebûye. Belê. Ê serekê hefte borî me jî axivî çi ye? Mesela zagonekî kok an jî zagonekî çarçowe em çawa pênase bikin bila bikin bê derxistin hê jî pêş neketiye. Li vê derê ez viyan dixwazim bibêjim ev gav yani gava yekemîn bû û viyan nebazariye yani çarçowe yasa derxistin an jî dernexistin tê wî maneyê ku çi ye? Şerxwestin an jî nexwestin. Dawîkirina şerekî piştî çil salan viyan xwestin an jî nexwestin e. Lê belê hê jî şik û gumanê min heye ku yani viyan çawa meriv kare müzakere pênase bike divan müzakere de giyiştine kîjana evê merhalê û çend xalan da lehevkirina an jî yê ku lehevkirinekî bingehîn çê nebûye ji ber wî yekê belkî bi raya giştî re her du alî jî parve nake. Lê belê tiştekî din jî em zanin ku dora pêncî roje heyetê îmraliyê neçûye îmralî. Başa ev jî tişkî ji nîşan we de ku li pirsim. wê derê Rêzdar Ehmed. Tişkî ji we Belê. pirsim. Tevî ku pêncî rojê Belê. hevdîtin çê nabe ergîn Atabey du nivîs nivisandin û ev nivîsa dawiyê gelek stratejîk jî bi vî awayê jî em bêjin têkiliyek jî heye bi raya giştî ra. Mirov dikare viyan bêje. gotina xwe dawî dubare bikin ez ê gelek kêfxweş bim. Niha pêncî rojê bi Öcalan ra hevdîtin çê nabin. Rast em zanî kesik neçû grava îmraliyê. Belê, Lê di nava vî pêncî rojî da belê. Ergin Atabey ku yek ji sekreteriya İmraliyê du nivîs nivisandin û ev nivîsa dawiyê jî nivîseke gelek stratejîk e û xuyayê
rêjî hatine dayîn û bi raya giştî re hate parvekirin. Mirov dikare viyan wek nîşaneke müzakereyê yan jî qebûlkirinê bide. Ya valla xwezî û sabawal lêbelê ez wisa nabînim. Yani navareyokê nivîsê de derheqê meşandina müzakereyê de tiştek tune ye. Belê. Tiştek ku ez dibêjim li wê derê kîjan xalan hatiye müzakere kirin, gihîştiye armanca xwe an jî negihîştiye ew tiştekî cuda. Dibe ku negihîşti be. Lê naverokê nivîsê de tiştek ku ez dibînim, yani li wê derê wisa müzakereyekî rêk û pêk hatiye meşandin, em çend xala da li hev kirine, an jî çend xala da li hev nekirine, tiştekî wisa nehatiye parvekirin. Lêbelê viyan tiştekî nîşandide, ez karim bibêjim li wê derê hevdîtinê gelek kurudur tên çêkirin. Belê. Lê ji xeynê vî nivîsê hege divan müzakereyeke em bi müzakere binav bikin, nav van müzakereyan da li hevkirinekî wisa bingehîn çê bava heya na heyetên Dem Partiye wî biçav wê derê. Yê ku naçin herkes dibêje ez jî wisa difikirim. Yê ku ji ber ku ev heyet naçe li wê derê hiç çi meşandin em nizanin divan hevdîtinan de giyiştinekî jan armanciyan jî li hevkirinekî çawa bi dest xistine em nizanin yê ku em zanin tiştekî li wê derê tiştekî erenî tê giyiştinekî erenî li hevkirinekî erenî heya bi dest bixistana lêbelê em zanibûn ku heya niha çend cara heyet çûbû lê me hefte borî gotibû ev 15-20 rojên pêşiya me giring e, îro jî dibêjim hêdî heftekî pêşiya me giring e. Ya hundirê me heştada jî hundirê me a tebaxê de jî meclîs dîsa biryarekî bigire û vekirî bimîne an jî hege 24 tîrmehê de ku neh rojmaya 24 tîrmehê meclis bêgirtin yani gava yekemîn ku em zagona çarşoyet dibêjin ew jî wê dernekeve wê demê li wê derê çi tê meşandin be jî ew ê bixetime an jî tiştekî hêvî bideme an jî raya giştî an jî dilê milletên tevahî Tirkiye xweş bike em ê nebînin. Gelek derdor jî behsa taloqkirina payîzê dike. Yani dibêjin ev kanûnê dernekeve wê dem nemîne wê bimîne payîzê. Bi wî rengê jî pênase dikin. Belê. Ez derheqê viyan da jî tiştekî bibêjim Kerem ki. Pirskirekên ev 20 mehên meşûn da hiştiye çi bû? Me digot ne raya giştiye Tirkiye'de ne jî Kurda da wisa baweriyekî an jî rizayekî civakî pêş bikeve me nedîtiye. Ne gorî dilê milletê ye. Sedem çi bû yek zelalbûyîn tune bû. Sedem çi bû tiştekî berbiçav têbînî nehatiye avêtin, gavekî têbînî. û ya sêyem jî işte ku mesela pir gav yek, do, sê, çar belkî pênc gav hereketê Kürt avêtiye li aliyê hikûmet an jî norm devlet em bi çi awayî binav bikin û ku li vê derê nebûye şik û gumanê milletê zêde kiriye. Hege ev tiş jî meclîs bê tatil kirin û bihêlin payîzê ki garantî dide ku payîzê gava ku yekê cotmeyê de meclîs vebû bi viyan bi dest pê bike û sereke viyan nîqaş bike. Yani wê demê ji xwe hêviyê milletê hindike hê kêmtir bibe ez jî bal dikişînim vî esasî û şik û gumanan jî ew e. Belê spas. Suat niha di nivîsê de mirov gelek xalê balkêşî dibîne. Mesela jî yek behsa wekê dike şikandina gorê dike. Me gor şikandiyo em ji gorê derketin û me kindir jî hîn ji li ser hûstiyê me ye lê em ji wê jî xelas bûn û behsa ewkê dike dibêje ku ê avakar kî ye ê avakarê vê pêvajoya nû kî ye lazim em vê jî pênase bikin yani yê avakar yê ku em bêjin vê pêvajoya aştî û civaka demokratîk wê ava bike wê pêşengiya wê bike ew kîne ew tenê ew ê ku li masaya xwe ya jî li kursiya xwe rû din û her tişkî rexne dike an kîne
Ya me برنامه بری داشته ما باز کر یعنی ای آوکار کی به ای آوکار دیاره یعنی ما برنامه خوی بری داشته کو بری هر چیزی سیاست کرده آلگاله بجن روشن بیرن هنرمندن Ev keviçin yani nişan eviçin yani divê çi bikin vana? چی Mesela yek eşler abêjim ji bo qonağa nû ava bibe divê Carek- gel amade bikin. اره گر آماده بکن یا بری هر تشته مان ها وی تشته شو خبردن او نویسی جبر فکرین گل یعنی کو گل فکرو اوکی وان هبو شکی وان هبو جبر کو هنکی تشت گورا داخوازا وی نجبو جبر کو هنکی تشتا بزلالی نظام بولو ما اصلا و برنامه جبوناوی هوای چتکن او نویسی جبوناوی هوای آتی آماده کرن yani aslında gere seri da yani demek ki beri da batna ukırın. Mesela beriya her tişti em bejin problem u perskirekin cihane e bu veki e me kujiyane van prosesin aşitiye ya e çareseriye e müzakere bçava hatiye kirin yani lazım ku meviyen gel bedana fahm Em kirne. divir da tiştekî Gel ya ber ku nizane lo ma çavê fikariye. devletê yani devlet em bu çavî tenê lênêr. Mesela em xwe ji xwe re tiştekî nabêjin. Yani sanki böyle ihtimandır ki. Devlet eko evi gav bu devleti bir de avetin tekoşina me xabata me xortbuna me mazımbuna me. Je her vari va alien abori alien çandi alien diplomasi alien okay politikayı navxoyi var hasıl jeher geli. Jeher ali va ger kutu xort ne buna tekoşina zetsene buna yuro ham evet işte nikaşi netkir ve işte kam ana ham de bejin an müzakere an diyaloğa evi encama vi çibe me vi netkir yani ev dawiye eko diyarker yani eko mesele çareser bika a diyarkerci a avakarci tekoşinate hezate yani جبروي هوا مجن قال فكاري وي هبن قال فكاري وي هبن هجاجي ام بجن احنا كي تش سيري ودا نزل البن ام بجن مجارين اساسي مجارين تالي كو نقاش دك ودروجا و قال دايه لوما ev nivişi hatiye nivsandın ev problema me rawşenbîre problema me okey çapemeniye problema siyaseta kurda problema çabêjim problema saziyên Kurd yani ger ku vana bi zelalî û baş gav bi gav dem roj bi roj her gav di rojava wan da ev tiş hebûna ya jî mînakên cîhanê em bêjin batna ew kirin batna nîqaş kirin li ber çavê gel ya jî bi ger rabatna nîqaş kirin gel ew qasa bi fikar nedbû ew qasa bi tirs nedbû ew qasa em bêjin me vê tiştê nîqaş nedkir me îro nîqaş nedkir yani dibû ku ev nîqaşê me îro ho ku em dikin لازم کو مثالی که بری کربونه مد سال بری کربونه حتی ما سردما دنی پیواژوین بری کربونه 2015 دا ما ویتشتی کربونه یعنی تو وقتی کو درتی کو چت بجی یا که ری دنیا ام بجن پروبلم من وی هوای چه وقتنه چاره سر کرن گلی مجرا کولومبیا زانه به مثلا ایرلanda باکور زانه Çirkesel miliyoya bizani bu aynı. Yani mesele bir hava zanen yani jbuna gel bir hava gel jbuna heneki gel elbette ki jbuna hamiya az nabejim bejim lugun dikas çava şardıkın lehevnakin da aşir çava problemek perskirek Seydar duvarı lehkirne da gelek hecay. بتشوه هيدارته ودبي تمام يعني بيشتي كنت ونرونشتن بيشتي كنت هبونا من قبول كر ومجي او قصه كدا وقصه بدل دا ولهمبري فياجي من اوكافيتيه تبي تفقرا من كرت بين مقافيتيه تبي باكي كو فسكريه ام بيجن هيزي خوي çekdarij اوكي تركيا وباكوري كردستاني فيكشان دي ام بيجن بالسمبوليك بجي اوكريه çek şevutan diye alien ideolojik va alien siyasi politik va ام بالصالح برز اوجالان اوكي داتینه ام بجم پارادایگما کی وی هه دوی پارادایگما خدا tam jê dixwazim divêm jê tiştekî bêjim niha paradigma vê pêvajoyê ev aştî û civaka demokratîk em behsa civaka demokratîk bikin yani ji bona civaka demokratîk jî hewce nake ku em hindik xebata bikin yani ev civakê çawa ya demokratîk em xebata dikin ama hal ew ê çawa bu yani diyare yani encam raporsîna jî wî nîşan da yani eko samerê kirbo çend hebêdin jî gel ji pêvajoyê nebawere yani ev yê çi ye ev ya me berê jî dibim çi bername xwe de gotibû ya bi rastî têkiliya gel û siyaseta Kurda rewşenbîrên Kurda çapemeniya Kurda qelse yani
yani em bejin çapameniye kurda belafkarını beji em bejin roy belki le her bajareki 5 hab 10 hab 20 hab xabatkar dert ketin rast bigerra temas kirin rozamet daman و به هر هوا دانستندن که چه بو هم بجن او رحم تکوشینه و رحم او که او دما گرم دما سر پیاد ما دیسا کمیسیون تاغا هبون yani wer hasır gelle ki ev hebun راست تكلين راست بون وكي انا هانيم بو بجن بمديا جواكي و نهات دبيجي قاسبون تاني اريك جبركو او تكلي قاسا لو ما فكرين قال هي واتو كنت اكو بكي بتايبتي جاسكارم في چند مه داوين جنافا في اوكي دار بخم او ميتينغ كواتن كر كونفرنس كواتن كر وانا قال لك وات دارن قال لك جرينجن لي اما ها هيجا جي ديارك لي سالو نيفك اما ام درنگ من با هم جوالي و ام درنگ من او تشكو نها تكرن و چاپمن جيرو هم بجن اف بجار واتي كوني قاشتك ايكم مقدري بكن از باورتكم او هبن او فكارين كو حنا دسري قال داوي ديتك زلال بفن يعني او مثلا تميناك راوند دا راست يعني اف مجار بيكي راوند راوند و سي راوند ناخذ هر تسبي كردستان كسر بخواجي اوا بكي ليس اي برسكريك انت هبن برسكريك تم بجيران ترى هبن بوان ميتينغري تيبري راه هبن باشه دما خدها هبه جبروي هوا تكوشين هر بردوام يعني باشه شيخ از دخوازم و بپرسم ماموستا از پیشتر از ویت شته بشم و قالا جبو دموکراسی و اوه وکر جبو گل پیشی که از کورتایی از ویت شته بشم جبو که امور نوی آسته گره پیشی سر مرحت ببه حضور کی هبه جبو که امور نوی ما خوابن دنابه مدا هنا تأسیس حضور ناتیه کرن حضور تنه از باور پریجه گل ما خلق ما پسیکولوژی tam jî pirsa min ser wê ye niha ev pêvajo tenê pirsgirêkek siyasî ye an pirsgirêka edaletê jî yani lêgerîna Kurda lêgerîna edaletê ye lêgerîna ahlaqê newsa ماموستا از ویت شته از بجم انا سیاست کو ام دبنج سیاست ته بمعنى سيستيا هسبات بمعنى اداره جلخه كي رسول خدا صلى الله عليه وسلم به امرت بمداره الناس از هاتم امر کرم به اداره جلخه انسان يعني بله سیاست کو ام تشته کو ام بن ایرو کته خاپان بناو خاپانه فلان بله کلمه بنگاه کلمه سیاست نل سروي واته اجا بله جبر وی هوای از خوازم ویت شته از بجمانه دو کنفرانس داوید کوات چکرن ماموستا لسر عهد و پیمان مدینه سوزشما مدینه هات خبر بله آمده کنفرانس اسلام دموکراتیک آمده لاز ویت شته بجم گلک زانین ما پروفسور و دکتور ما هاتن تدا آخوین لاز خوازم از ویت شته از بجم تبقى کرن وثیقه مدینه اوا لد پشتی وی وثیقه دا و پیمان دا تدا خيانات جهات كرن مثلا ايكو اول خيانات كرن قبيله بني قينقاع بو حرب بدري بشتك رسول الله بدا سرفناز بون قبول نكرن لخو تميزاد كي قبيله بني نذر بشتي حرب احد چون رسول خدا سيقاس كرن يعني زاني يعني وان تشتي ام قال سوزلشما و پیمانا مدینه ام دکن لیوان تشتاجی هبونه گرم مرد ما چکر چه هاته کرن گرم مدسری دا جارد نکم حقا خفتن هات دانج من مآخفین گرم راستی تدا هبه تو بحثا ویت یکی دی که تو دبیجی که اف پیواجو لحف کرنک هبه دو سوزیک هبه جی هنک کس دکارن ایخانت جی بکن یعنی اف جی نها گوادم بحثا ویکر دوی دولتا دروینو یعنی دولتا تعری دولتا کور اوجی هیه دکاری ایخانت چی بکرد تو خوازی بی بجی نوسا اوجی بره جاره کی دنجی و ام بجد تشتکی او پیواجو که او دست بکر هر دائم چه ببه و خراب ببه و بوی هوای تو واتکی جرا نامینا تو باوری کی نامینا باوری گل نامینا ملا گلش باوری که مخابن میناکی جهانی جیب وی هواینا yani مثلا گرانن yani ایجا بچه داجی چه بو ما مسته ایرو بنگاه تمامی اولا لسر عدالته گره تأسیس عدالته ورا کرن زانی وقتا که تأسیس عدالته نیکرن مال جان ناموس هر کسی فکرون آرامن هر کسی مرگ گره بهناجی مثلا ای کد آخوه کلمه کی خود به گلو اشاش نبیجم گلو نوسا پیوان بیجه گره هر کس راحت
بیجه بس چوا کد هاتن جم رسول خدا صلی الله علیه و سلم هر کس پرسکری کا خود درد خود جم رسول خدا بر حد گوته ای کد هاتن دگو والا بیا نقرا ل ابیا پیغمبره و بوی هوایت هات آجوتن کی اوی دین حضرت محمد صلی الله علیه و سلم کوی دین وحیه که اگر ایرو دین کد ناوا مدت آجوتن ای کم چونه مکه جيكي جغرافية تمامي جيايا حتى كتاب جغرافيا قالت شا 500 وكسور جياد كند بيت دا هنا جماريمان ومباور بند ناوي 500 دانا دبشت حب كده نت قلبي ابدوي مكة دا بمانا وخلاص اري كدين كي كوسابو كي تمامي الجيهان عدالت دهندري بلا بلا عدالت هر كسي خطي دا ديته اري يعني ايرو ازوي تشتي ادخوازم از بيجم مسلمان مي ايرو مخابن خنجوي جي تو كسي سريداتنا گره پیشی جیه هر کسی سر ما داره باشه بله مامست باشه سپاس نها ام بر و داویا و بشه دچن تماشاوان هجا بشه من یکمین لوی دراد قده بشه دیامین دا دیسا میوه مجاری بردوام بکن هر وسا سر پیواجو آشتیه جی چند گوتنا بیجن حتی دم کرد لبندامه بن دیسا میوه رابن بخاطری و نها